Dem baş xwişk û birayên hêja. Wexta ku min ser rastiyê ser heqiyê biştexlin divê em ji bona her kesî rast bin. Em ne hina biçûk li wan binêrin û hina mezin li wan binêrin û em behsa mafê hinka bikin, hinkî ku ez bêjim zengîn bin yan hinî binav bin, hinî got mistewak bilinde bin û ê ku mistewa wan biçûk û navê wan ninê yan bênav bê yan jî bêqîmet bê divê em behsa wan nekin. Telefon ji min re hat ji biraderkî mitirb. Ez ê bê birader. Ji ber ku ew jî însan in û ew jî bi zimanê me ştexil in û ew jî xwe miletê welatê me ne, yanî ne ku xwe bînin ji miletê yanî ji miletê me ne û wan jî keda wan jî di ber kelepûr û stranê kurdî û muzîka kurdî de em bêjin nebêjin heye. Miletê kurd musteeda keça xwe bidê ereboşka, bidê tirkoşka, bidê çîçaniya, bidê efxaniya û bidê somaliya û bidê sûdaniya ji ber ku misilman e. Û gelka dane jî. Gelek ji keçê kurda li cem erebana, li cem tirkana û ê bê werin ê bê xalanê me kurd in. Min nedîtiye yekî gotiye amê me kurd in a. Hemiçik bê xalanê me kurd in. Baş e. Wexta ku yekî mitirb tê keça yekî kurd xwazê. Wekî tu rast e tu wilo bi şeref û bi namûs î. Tu çima keça xwe dê neyarê welatê xwe, neyarê axa xwe, neyarê bav û kalê xwe û çima tu ne musteedî keça xwe bidê ê yekî mitirb ku ew jî ji miletê te ye bes navê mitirbî ye ser e ku keçik dil ketiyê. Keçik û xor dil ketin hev tu çima azî jî. Tu çima tu bê na tu mitirb î ez nadim yan jî zewaca me wel hev di nayê. Çima tu ji mêrkê efxanî û ereb û tirk û a re nabê zewaca me li hev nayê. Wek mesela mêrkê ku xaltîka xwe revandî heşa got çê nebû got belê çê bû. Elmuhim meselê hûn tev de zanin. Ê ka ber bizewcin bi hev re bê ma zewaca we li hev tê yan li hev di nayê. Hûn bê li hev nayê. Yanî ev tişte xaliye vala na. Yanî mitirbê me jî ne însan in heta ku hûn keça nadin wan. Xeberek heye dibêje ez pîsê xwe nadim bi qencê xelkê. Mana wê hûn derewa kin. Welew camêra ne pîs in jî yanî min nikan wan pîs jî bikin. Yanî çima raşne darkê kemaçê û navê wan mitiribî derketiye li cem we de bêqîmet bûna û bêqedir bûna. Û li wî çavê bêqedrî û bêqîmetiyê li wan rin. Hûn hemû çik çûn û eskeriya dijmin kir, lê min tirbê kemaçê eskerî ji bona dijmin nekir. Hûn vî tiştî zanin? Min nedîtiye yekî mitirb keça xwe daye yekî Efxanistan yan yekî Şîşan yan yekî Pakistan yan yekî Ereb yan yekî Tirk. Min ev tişt nedîtiye. Lê belê we daye. Û min nedîtiye mitirba xiyanetî jî li welatê xwe kiriye, lê belê we xiyanetî kiriye. Û min nedît mitirba raşt kemaça xwe û dahol û zirna xwe û dan pêşiya Erdogan û ji Erdogan re lîlandin. Belê we kiriye, lê mitirba nekiriye. Min bi xwe nebihîstiye nizanim, nakim ser bextê xwe. Lê mêrkê mitirb heram e hûn keça xwe bidinê, ji ber ku mitirba Lê belê mêrkê Şîçanî çima misilman e, çêdibe hûn keça xwe bidinê. Mêrkê Ereb çima misilman e, çêdibe hûn keça xwe bidinê. Ez hêvî kim ku ev vîdeoya me bigihê her kesî ku bi demîr û ojdan û va nakokiyê pîsî vala ji xwe derêxin ji nav xwe û bes halo wek qewmê kewê bin. Heta hûn heta hûn qewmê kewê ne bahor bike û nabin tiştek li vê dinyayê. Û mêrkê mitirb birayê min ew keçika ku dil kete birevîne ji xwe re ya bi feqîra neberin birevîn ji ya bên birevînin ê li wê derê li Tirkî dest deynin ser erdê me û malê me û xaniyê me û tiştikê ku ji xwe re kirîn feqîra. Elmuhim neysa. Însanê ku ji însaniyetê fêm bike û însan be û hebikî îhsas pê re hebe, keça xwe nadê dijminê xwe. Ê bidê mitirbê xwe çêtir e ku bidê dijminê xwe. Lê însanê ku ihsas û demîr û ojdan di serî de nebe xwînik heram di laşê wî de derbas bûbe û bi rastî jî ew ê ku keçê xwe din xelkê din neyarê welatê xwe bi rastî jî xwînik heram di damarê wan de digerê. Xwîna wan fesidiye hestûyê wan genî bûne. Silav û rêz û serketin ji bona biraderê me yî mitirb û taba we û keda we di wê axê de heye ji ber ku bi sedê sala yan bi dehê sala bi sedê sala we tab di ber muzîk û kelepora kurdî de daye û we kiriye û roja we tev dermînê xweş.